Belê ya diyar e Guhdar Zêbarî wek rojnamevan eve salek û du heyve hatiye girtin di zîndanê de û eve mawê ne heyvaye hukm ser derê xistî ku ev kese bête zîndanî kirin mawê şeş sal e. Bes heta vê govê yê li asayîşa giştî û cihê wî gelek gelekî nexweş e wed'ê wî baş nîne û eve çar rojeyş man li xwarinê girtî digel çend hevalekên wî. Daxwazî wî ew in bêjîtin ev e ku ya yekê hemî kesek zanîtin û hemî çi yasa nasek bêjîtin ku ev kese hatine desteserkirin bêjin bê tawan heta vê gavê tawan li ser van kesan nehatiye aşkerakirin ya yekê. Ya duyê ev kese yê hatiye zîndanîkirin û hukmê li ser hatiye sepandin mavê şeş sal dibêjin ev e wekî dibêjin zulm ev sitem el me hatiye kirin û piştî hingîş ew hevalên wî hatiye veguhastin bo çaksaziyê ew heta vê gavê nehatiye veguhastin bo çaksaziyê daxwaza wî ew e zûtirîn wext bihête veguhastin bo çaksaziyê ber wê çendê maniya girtin xwarinê. Wez'ê wan çi bû li wêrê? Wez'ê wan yê baş nîne. Ya diyar e ev kesek ku di nav vê zîndanê de cihê wan gelek gelekî teskel tengî Xwarina wan ya baş nîne û got wekî îhane pêkirin bo nimûne dibêjin tematekê yan sêvekê dibêjin ev e bo çar kesa yan sê kesa vê gove sala tematê bi 2000 dînarê re li sîk û bazar re ev e got wekî îhanekê me tê kirin cihê wan ê nivistinê û yê vehewyanê gelek gelekî nexweş e û cihê wan ê rûniştinê heta rojê dibêjin yanî ev e çendeke ma wekî zorê dûr û dirêj e bêjin me roj nedîtî. Yani ev hemû di tesîrê lê ketin ser cestê wan û la yanê derûnî yanî ne mirtahin. Mela, behsên dike ku qaziya wî hatiye veguhastin bo polîsê ev salekê derbas bû. Qaz qaziyê nisbeta qaziyê ew dî ev ne li polîsî ye û ne li asayîş heta axaftina wî ew bû gotê asayîş dibêjî te me heta vê govê hing mêvan in lêre. Yani ev ne aîdê me ye ya diyar e ku ne aîdê polîsî bît û ne aîdê asayîşî bît lêre cihê pirsyar e erê pa ev qaziya aîdê kê ye. Tamam.